Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên rejîma Esed û milîsên bi ser ve di binpêkirina deverên kêmkirina astê şer de berdewam e ku di encama wan binpêkirinan de ziyanên canî û madî rû didin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan bi belge ragihand ku rejîma Esed û hevpeymanên wê her yek ji devera El Mensûra, El Raşîdîn û lêkolînên praktîkî li rojavayê gundewarê Helebê bi tundî bombebaran kirin di encamê de ziyanên madî mezin gehiştin mal û milkên welatiyan. Li bajarê Hemayê û gundewarên wê rewangehê ragihand ku îro balafirên şerker yên rejîmê bajarê El Latamnê li bakurê gundewarê Hemayê bombebaran kirin, hevdemî bombebarankirina gundê Hesraya û derdora wê armanc kirin. Serbar kir ku çekdarên rejîmê û milîsên bi ser ve devera Sehl El Gab li rojavayê bakurê Hemayê bi tundî topbaran kir di encamê de ziyanên canî û madî rû dan. Heman rewangehê da diyarkirin ku doh jî li her du bereyên El Ziyara û Sermaniyê şer û pevçûnê navbera çekdarên rejîmê û milîsên bi ser ve ji aliyekî û grûpên çekdar ji aliyekî din ve qewimî û got ku derengiya şeva borî hêzên rejîma Sûriyê hejmarek dever li gundewarê Hemayê bi taybetî devera El Latamnê û Morik û Lehaya bi tundî topbaran kirin ew jî di çarçoveya binpêkirinên rejîma Esed yên berdewam li jêr deverên kêmkirina astê şer li Sûriyê. Derbarê rojhelatê gundewarê Idlibê jî rewangehê eşkere kir ku îro danê sibehê hêzên rejîmê devera El Kuteyb El Mehcûra li rojhelatê gundewarê Idlibê armanc kir. Ew jî hevdemî avêtina bombeyên ronahîdar li ser heman deverê ku di encamê de hejmarek qurbanî ketin. Her wiha rewangehê beriya çend demijmêran belav kir ku çekdarên rejîma Sûriyê hejmarek dever li derdora bajarokê Skîk li başûrê gundewarê Idlibê topbaran kir. Di encamê de ziyanên madî mezin rû dan bê ku tu ziyanên canî hebin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan diyar kir jî ku hêzên rejîma Esed û hevpeymanên wê her yek ji gundê El Muşrîfe û El Kuteyb El Mehcûre şeva borî armanc kiribûn ku di encamê de hejmarek welatiyên sivîl di navbera kuştî û birîndar de ketin. Rewangeha Sûriyeyê her wiha belav kir ku rejîma Esed û milîsên bi ser ve tanha di binpêkirinên xwe de li ser devera bêçek li gundewarê Idlibê her wiha deverên kêmkirina astê şer li her çar parêzgehên Sûriyê ew jî Heleb û Hema Hums û Idlibê ye berdewam e.